Çiya Hesen Omer a. Ez ji gundê Derna Qulingê me, bajarê Derbespiyê me. Ez nake wecade dem ez dema hê zistan piçûçik bûm ez çêbûm halo min çêbû û heta xwendina min min xilas kir ez gihama heta Mahed Finûn jî. Xwendina min gelek yanî malbat min re alîkar bû û dixwestin yanî ez ser bikevim û gelekî alîkarî min re kirin ez ser ketim jî elhamdulillah. Û tamûla mamosteya gelekî ji min re baş bû yanî mamosteya jî dîtin ez halim me dixwestin ez ser bikevim. Min ji sefa yekê min xwend heta heman mahedê jî mamoste gelekî alîkar bûn, malbat jî gelekî alîkar bûn û hevalên min jî gelekî ji min re qinc bûn, alîkariya min dikirin hemû tiştî de alîkariya min dikirin. Cana hevalên min digotin newe vî karî vî karî neke, min digot na ez ê vî karî bikim, min jî min dixwest ez jî bi ser bikevim vî tiştî de. Îro ez meclisê de mam, meclisa berdema şoqê de mam. Ez li cina jinê de mam û ev jin yanî ev şoreş şoreşa jinê bû. Şoreşekî gelekî çikî bû ya jinê bû, zehmet bû jî. Me dixwest em ser bikevin yê jinê û heta niha jî em çikê didine em quwetê çikê îradetê em didine jinê. Yanî heta niha ez wilo me ez dibim dixwazim yanî jinê dora herî dorê min hê jî jê ser bikevin û em erîkar in wana cara jinê xwe re. Mesajekî min heye ji ve însanê wekê min û yê ma wek ez naxwazim ti kes me de rûnê ez dixwazim her dem ew nek ê wilo her dem xwe bidine pêş xwe ser bixin ser vî tiştî xwe kêm nebînin nav milet de û nav civatikê de her car xwe bi îrada wan bila hebe quweta wan nake hebe û hêviya min ji malbata wan nake ye jî ku malbatê Quwetê bidine wan, îradeyê bidine wan nake û bihêlin ser bikevin. Û ez gelekî spasiya malbata xwe dikim. Yanî ku ne ji dê û bavê min bene ez nedihatime vê astê jî. Malbata min gelekî erîkar bû min re û gelekî spasiya malbata xwe dikim.